Doktor Rêber Fetah şarezayê aborî em vê mijarê zêdetir gel behskîn. Doktor gelek spas ku hîn gel me dane. Yanî gele cara behsa planên pêşxistina bajêran, navçeyan hatîne kirin. Yanî heta ji navê wî jî serjimêriya roniştvanan û avahiyan e jî. Yani vîca hem avahiya em dest pê bikin ku heta çi rade dê karîgerî li ser bajar û Herêma Kurdistanê navçeyên cuda cuda û Iraqê hebe piştî serjimêriyê dê bibe Iraqeke cuda ji çi aliyekî ve dê cuda be. Bele. Zor spas destê we xweş bîtin. Bi rastî her serjimêriya geşepêdanê pê têde binavkirin ji ber ku armanca wê geşepêdan e. Geşepêdan jî ya rastî bîtin geşepêdana welatan du riyên heyîn kak civan. Riyê madiyê heyî û riyê miroviyê heyî. Tecrûbekê bi te bêjim îhtîmal e Li Iraqê ji ber ku riyê miroviyê geşepêdanê ne nehatiye pêş, neşiyaye Iraq pêş bêxê. Beramber wê yabanê îhtîmala rûyê madiyê yê lawaz bûye bes mirov pê hatîne pêş yan pêşkeftîne lewma jî yaban bûye welatekê pêşkeftî. Kewate pêşkeftin pitir ya riyê mirovatî de ka dê çawa mirova pêşêxî de pişeyî vê prosesa geşepêdanê li welatî peyda bikeyî. Li Iraqê geşepêdan nehatiye kirin ji ber ku plana me biryara geşepêdanê an ya aborî û stratejiyetên têne darêştin li ser datayê dirist nehatîne peyrewkirin. Lewma jî armanca serekî ya amarê li du mahî ev e ku tu datayan bo biryarên geşepêdanê berpa bikey û bişêyî biryarên dirist bidey. Gelek cara em li zankoyê dema vekolîna dikeyn, em piştbestinê ser hindek dataya dikeyn ku ev dataya li dîf vekolînên me 55% li Iraqê datayên ne tomarkî ne ne resmî ne ez bêjim te xelet in dirist nînin. Lewma jî encamên eger vekolînê xelet bin dê encamê biryarê jî xelet bin û stratejiyet jî dê xelet bît. Giringiya amarê ji vê yekê têtin ku em şên datayên dirist li ser mirovan û şiyanên mirova yê civakî û yê aborî û yê girêdayî madiya xêzanê ve kom bikeyn, pêşkêşî layanên berpirsyar bikeyn, li paşerojê bişên planekê darêjin ku ev plana ya serkeftî bîtin. Kêşeya me em gele plana datirêjîn bes hemî planên me ser nagirin ji ber ku ser binemayekê dirist nînin. Ev binemayê dirist Ev amara têde kirin mihaweleyeke ji layê hikûmeta Iraqê û ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê bo peydakirina van dataya. Ez neşim bêjim heta 100% dê ev amare van dataya berpa ketin, bes eger ez bêjim heta rêja pitirî 50 sedê yan 52 sedê dî vekolîna datayên Iraqê yan bêjin Aboriya Iraqê nehatiye tomarkirin, belkî em şên vê 52%yê kêm bikin kêna 140 tişt 140 tiştek ev e jî her serkeftin e. Doktor Rêber, weke şarezayê aborî ku tu gel me dayî gelek daxwaza lêborînê dikîn lê ew mijar jî bi taybetî jî hem girêdayê aborî jî bîne meselen. Ez paşeroja piştî serjimêriyê di nava Iraq û Herêma Kurdistanê de behs dikim. Kirêya şiqeya tu xudanxanî yan jî xudanşiqe yan jî te çi heye çi nîne ev e. Nava bazarê azad de. Çunkî bazar yê azad e, her kesek jî azad e ka her milkekê heye bi çendê bi kirê bide. Dê çi gorankariyeke bi ser de ên dîv jimara rûniştvanên vî bajarî gel bajarê dî ji navçeyekê bo navçeyekê dî. Tu bînî meselen dê dîv yasayê eve jî bê te kontrol kirin. Ne ya meqûl e hind şiqe zêde bin, meselen bo nimûne yekeyên nîştecêbûnê, lê dîsa jî kirêya wan a giran bit meselen. Çi ji paytexta Iraqê em behs bikîn heta paytexta Herêma Kurdistanê jî. Belê kak ji van amarê de gele tişt dê diyar bin, dê bine jimara û hêne ser kaxezê û dê reftar gel van jimara hête kirin. Vanak belkî. Jimarên behsê hejariyê em dikeyn herêmê û filan parêzgehê û yan bêkariyê û jimara bêkariyê û astê jiyanê û li kîrê bilindtir e û li kîrê nizimtir e. Lê pêtiviyên her deverekê yan her parêzgehekê yan her bajêrekî ji van xedematên ku kareba û av e û akincîbûn e û pêtiviyên perwerde û saxlemiyê van tişta ye. Li ser akincîbûnê te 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 sohbet li ser kir ku kêşeyeka bo te bêjim yanî em noke li Duhokê ne. Duhokê jimara van apartmentayê ku têne avakirin yan şiqeyê têne avakirin ez dibînim gelek pitirtir e ji pêtiviya xelkê parêzgeha Duhokê yan xelkê deverê. Lê eger çi ye ji ber ku hikmetê yan plandanerê hikûmetê çi data nebûyne me çend pêtivî şiqaye ku em çend rêkê xwedan proja yan sermayedara bideyn bo me hinde bo sala hindê hinde şiqeyan yan hinde avahiyan bo me ava kin. Her Weberhênerekê çûy pêşkêşî hikûmetê kirî ku ez ê şiqaya ava kem bi ji ber ku me kêşe hebûye di wextê xwe de rê pê hatiye dan û ev ro ke jimara şiqeyên ku li Dihokê gelek pitirtir ji pê teviya xelkê parêzgeha Dihokê. Bibore. Silametiye doktor. Lewma jî giringiya vê bibore kak Şivan. Lewma jî ev e ya giring e ku em bizanîn em bo deh salê dî pêtivî çend avahiyet akincî boyînê ne. Bo deh salê dibêt yan 20 salê dibêt dî plana sê salî ya pênc salî ya deh salî ya 25 salî em pêtivî çend qutabxane ne, pêtivî çend xestayî ne, pêtivî çend cadayî ne, pêtivî çend stînê dikare bê û mihetê dikare, çend megawatê dikare bêyîne. Pêtivî her tiştekê diyê jiyanê veyne, girêdayî rewşa jiyana xelkê. Ev e rêkekê nîşan me didetin ku em plana xwe bo paşerojê di van wara de hemiya dirist bikeyn. Bo nimûne te behsê mesela şiqaya kir, de ev kêşeya em ji kêşa nebûna yan nebûna şiqa û nebûna kêrê ya bi dest kesê min nebikevî, bikevîne vî warî ku Jimareka mezin ya şiqa li bajêrekî betal bin û kes neçî tê de akincî bibîtin. Baş e. Doktor babetekê dî ya ku Herêma Kurdistanê ji bajar û navçeyê din yên Iraqê, başûr û naverastayê ve gelek cuda dike, ew pêşkeftina ya avedaniyê ye, ji cade û rêka bigire, ji avahiya bigire, heta ji bazara jî bigire ku pêşkeftineke baş bi xwe ve dîtiye. Cuda dike. Hîn bînin paşerojê de ev pêşkeftine dê qazanc bo Herêma Kurdistanê vegere bo nimûne hikûmeta federal paredarkirina hikûmeta Herêma Kurdistanê dê zêdetir bike bo ceyên bajara de zêdetir bin ji bo ku ev pêşkeftine zêdetir be yan jî dê bi zerer bo me vegere bo nimûne bêjin carê pêşkeftin û aboriya Herêma Kurdistanê vê demekî bête rawestandin heta navçeyên din jî yên Iraqê bigihne wî astiya ku Herêma Kurdistanê gihiştiye. Wekî vê rabge. Kak Civan ez bar dikem hebûna dataya çi te çi qanûnek nîne ku filan deveriya pêşkeftî di wê pirawstînin ku da deverên dijî wekî wê lê bin. Herêma Kurdistanê ji îdareya van salên borî pêşkeftinek ya bi xwe ve dîtî û stratejiyeteka zor ya wazih ne bes stratejîyetek hebûye li ser wî esasî pêşkeftin bi xwe ve dîtiye. Ji ber hindê jî hebûna datayan belkî jî wez'ê budceya herêma hisa herêma Kurdistanê ku tu dibînî bigire vekêşeka rojane ya heyvane ya di mabeyna me û Bexda de heyî ser rêjeya akincîbûnê di herêma Kurdistanê di gel Bexda. Ji 17 sedê, ji 20 sedê, ji 12 sedê, ji 15 sedê ev ew ê diye hemî kêşeyê li ser heyîn. Ji bîr neke eger eger em ji mara wî xelkê ku ji Mîsil û Bexda hatîne herêma Kurdistanê û lê akincî bûyîn. Em hesab bikin îhtîmal e ez jimare li def min nînin ev e divê îhtîmal ev amare vê diyar biketin bes îhtîmal e akincîbûnên Herêma Kurdistanê bigihine nêzîkî 20 sedê yê şiyê Iraqê. Ev e wet ketin ku rêjeya budceya terxankirî bo xedemata, bo cada, bo qutabxana, bo xestexana, bo wê piştevaniya hikmet bo kertên Xizmetguzariyê li her bajarekî diketin, bi qanûn bête çespandin û bo te rêca te bêtin. Te çi qanûnî ku bêjin dê bo filan deverê pitir kin ji bo Duhokê nakin ji ber ku Duhokê ya pêşkeftiye di eslê xwe de. Lewma jî eger niyet paqij bin bi rastî li herêma li Iraqê bi giştî jî hemî gava em vê axivtiyê dibêjîn eger niyet paqij bin û li dîv qanûnê bîtin rêja van datayên ku em bi dest ve diînîn di vê amarê de mefroza xizmeta Bexda û Besra û Duhok û Zaxo û Silêmaniyê hemiyê biketin û hemî geşepêdanekê bi xwe ve bibînîtin û mifayê jê werbigirîtin. Doktor babetekê dî girêdayî yanê mirova Bo nimûne me ya dîtî jî welatiyek ku çite Ewropa daxwaza penabertiyê pêşkêşî welatî dikit, ew welate bi wî hilbijêre dika dê li kîj bajêrekî, li kîj navçeyekî, li kîj gundekî bijît. Mesela bo nimûne li Herêma Kurdistanê wisa nebûye ka welatiyekî Iraqî ku tête Hewlêrê meselen weke welatekî Iraqî serederî gel tête kirin. Her cihekî wî vêt li Hewlêrê ew şêt lê bijît. Lê bû dahatî ji bilî xelkê resenê wî bajarî eger kesek biçite bajareke dî meselen yekeyeka niştecêbûnê bi xwe bi kirê bigirit ewî ew mafe dê hebit yan jî li dîf hêza wî bajarî qebareyê wî bajarî cihê akincîbûnê dê bo wî kesî ête hilbijartin ka li kî navçeyekî bijît yanê heta çi rade dê eve gorankarî bi ser de êt çi yê biyanî bit çi jî yê navxwe yê Iraqê bit. Ka ji van belê. Evî babetê em gelek xwe jê tirsînin ji ber guherîna demografiyê û guherîna rêja ereba yan sina yan kurda li deverekê em xwe ji vî babetê vî bi rengî tirsînin. Eger di waqe de geşepêdana her deverekê wediketin xelk qez biketê. Xelk qez biketê. Tu kurê Duhokê tu zanî Duhokêka biçîk ya ji gundekî sala notê noto êkê gundekê biçîkê ku hemiyayê ku dinyasî ku tu dizanî ihtimala xwe teksî li Duhokê nebûn. Nûke weko senterekê bazirganiyê mezin lê hatiye her ji Kurdistana Bakur û heta Basra û heta Silêmaniyê û heta Rojava û heta Rojhelatê Kurdistanê hemî xelkekê qest kiriyê. Qest kiriyê. Ez bêjim heta îhtîmal e vê gave xelkê Akincî yan xelkê Resenê Duhokê yan heta Hewlêrê jî îhtîmal e nabine 50 sadê ji xelkê ewê diyê. Ev e çiway kiriye geşepêdan berê xelkî dete van bajêra. Ev e bi xwe tiştekê sirûştî ye li hemî dinyayê bajêrên pêş dikevin xelk dê qest diketê. Eva dî eva tu dibêjî ku em jê tirsîn ev e ye ku rêjeya ereba li Duhokê zêde dibît belê ya zêde dibît. Li Hewlêrê ya zêde dibît belê ya zêde dibît. Rêja Kurda li Kerkîkê boçî em bêjin vê amarê de giringtirîn cih li Iraqê hemiyê amara Kerkîkê ye. Ne ji ber giringiya aborî yan geşepêdana Kerkîkê ye, belko ji ber hindê ye guherîna demografî ya ya salê çûyî de ji 57 heta niho li Kerkîkê de çêbî û piştî bêjin bibore li van salan jî çêbî em ê jê tirsîn ya boye cihê tirsê li def me. Em dê bidê berev kî ve çî ti rêja Kurda dê çilê hêt. Ev babeta nisbet me yê giring e, çi rêya aborî ve îhtîmala giringiya xwe pî rengî nebîtin. Doktor gelek gelek spas bo te yanî tendirustiya te jî gelek ya baş nebîye pêviya silametiyê bo te lê dîsa jî tu li def me amade bûyî li nivîsîngeha Kurdistan 24 li Duhokê spas bo vî demê te da me pêviya silametiyê jî bo te gelek spas doktor.